Dem baş, silav hûrê ji bo we hevalno ez bi hêvî me hûn di nav xêr û xweşiyê de bin. Belê hevalno hîro em dixwazin li ser programê 2021 kar bikin. Berî wê berî wê me ser programê 2019 kar dikir. Min ev programê ku 2021 min ew daxistê em dixwazin ser wê kar bikin. Cara berê jî tê bîra wê ev nîşangeh wek gava ku min çêkir bi bi ala YPG'ê bû. Li vê derê ye. Bi ala YPG'ê bû. Min vîdeo daxist lê her wiha vîdeo hate hate rakirin ji halî YouTube de ez nizam hin hin kesan li ser min gilî kirine. Ev vîdeo hate rakirin min biryar da ku ez nîşangeheke din çê bikim lê bi ala Denîmarkê wekî nav min dibîne min. Helbet min tiştê wê hazir kirine amade kirine parçeyê wê yanî mînak pêş wekim wekî li vê derê ev ev parçeyê xwe ne. Hûn dibîne heval ev parçe mesela parta sisê, parta çar, parta du, pênc, şeş em va parçana hemiyan em dikine yek parçe. Yani em datine ser hev. Di hindir programê de ciyek heye. Ev program 2021 e berê min ji we re got. 2021 e Gelek tiştê xwe hene, gelek amûrê xwe hene, ne wekî amûrê 2019 ne yên. Tiştê herî xweş di vir de çi ye? Tu kanî ev na rengê spî we dît, kanî rengê wê jî biguherin. Mînak pêş wekim ez. Herî colors reng piştî wê tê dikevî verkê light dark û continue. Airplay. Wê rengê program hemî şaşe reş dibe. Yani bîtir bîtir xweş dibe. Ev tişt heger îgo dixwaze îgo ser programekî wiha bi kar bike kane bi vî rengî rengê program biguherê. Bi hêvî me li gorî dilê we be. Belê we dît heval in wiha ye. Rengê wê hate guherandin ev niha rakin. Ev nîşanegeh bi ala Denîmarkê hatî çêkirine. Berî wê min bi ala YPK'ê çêkiribû. Hîvê li vir e bi ala YPK'ê. Lê bi rastî min jî fam nekir çima ji halî YouTube de ji halî hin kesan de gilî kirin ser wî vîdeo ji YouTube havê de ji YouTube derket. Na li ser YouTube tune ye ev ev vîdeo. Berî wê berî wê min vîdeo bi bi vê alê çêkiribû ala YPK'ê. Lê tune ye lê min biryar da ku ez bi ala Denîmarkê çêbikim. Her wiha we dît parça parça tê ser hev. Tenê dixwazim hinekî rewan rewa kim çawa çê bûye ev. Belê hevano eynî wiha ye. Niha jî niha jî em herin rûpelekî nû vekin dadikevin li ber kê heval me mêze kin li ber kê azî kirê IAM wata wê çi ye wata wê hemî parçe te çê kirî tu tê li ber kê o parçana bi hev dixî dikî yek parçe dikî yek beden. Belê hevalno. Belê ev niha derket. Em niha hêdî hêdî parçe xwe hemûyan bînin û û hev xin. Belê hevalno parçe parçeyê didu part didu part didu li vir e. Belê hevalno. Belê hevalno ev part dî ye. Belê hevalno ev part dî ye. Nam hinekî wê rast bikin. Belê hevala me ew rast kir. Ev tiştê ku li ber kê ez çê dikim yanî gava ku mirov vê çawa bizivirinê ev flanşa mînak mînak em bêjin wiha bê di ê çawa rast bikî otomatîkî yan gava ku tu li vê dagrî ev mal wê were wekî şûna xwe berek bê. Her wiha em parta susê bînin. Parta sê. Belê. Ev parta sê ye. Belê hevalno. Wiha ye. Em mêze kir hevalno. Çawa tê ser hev? Belê. Ev parta sisê û dudu qediya em na parta çar bînin. Belê hevalno. Her wiha mirov rast bike baştir e berî ku deynî jêr, deynî xarê. Van mêze kin. Belê hevalno. Waye bi vî hawayî tê çêkirin. Yani hemî hemî parçe ku hûn çê dikin di program da ser vî programê Autodesk Inventor hûn li vê derê wa parçana dikine yek parçan, dikine yek beden. Bele. Hevala na mêze kin. Bilê gava ku ez li ser vê malê dadigirim ser vergê. Mînak em bêjin wiha bê. Ne? Ez ser vir dadigirim tu me dikiyan tê rast dibê. Wekî berê dibê. Lê ez dixwazim çi bikim? Ez dixwazim ev evê gulover ev ev her ev her noqteyê gulover ez dixwazim eyn wiha were danîn. Ez ez wiha bikim û herim hindir vê malê kevim û tême vergê. Wiha dibe em dîsa mêzeke binêrin. Wekî ku em dixwazin hate çêkirin. Belê parta 5 ez bêjim em nabînin. Belê rast. Parta 5 ev jî Belê hevalno. Ew jî hate çêkirin. Way karê dîzaynê nikî rastî wextê dixwe lê di dawî de tiştê baş derdikevin holê. Bi hêvî ne li gorî dilê we bê. Parta 6 Belê parta şeşî parta 6 mêzekin mêzekin belê ev jî hate çêkirin tenê yek part ma Tenê yek part ma. Ew jî parta hefte dibêjin. Hevalno part wekî em bêjin parçe. Bele hevalno. Ev jî ala Denîmarkê. Belê heval me em niha planekî li ji ber kê derxin û têne vê derê darin orta nîva aleyê eynî wiha ji bo ku ev plan tam were nîva alê kevê. Da ku belê hevalno ev jî parta heft bi dawî bibe. Wiha. Belê hevalno ev jî al jî hate çêkirin. Û belê tenê tenê niha li vê derê çi maye? Rengê wê maye zanî. Rengê wê maye. Em rengê wê çê bikin wê wê gelek baş bibe. Belê. Rengê wê Belê hevalno. Reng li vê derê em derdixin. Em vê jî vedikin darin mîter. Belê. Em li binê de dest pê bikin. Belê heval û rengê wê jî qediya. Mêzekin em binêrin. Tenê zanîn çi maye heval me. Ev derê derê vekirî we diye ev der derê gulover. Tenê di bold pê gerek in. Bold an biroxî. Belê ana jî Em dawin dikevin vê li vê derê place place for contact center belê em vê vedikin dûra hay click klîkê destê çepê destê rastê lêxe. Tê dikevin berkê şens zayîz. Belê hevano em 5 5 mîlme şerara wê bila 10 mîlim bê. Belê. Evan mêze kin. Ev bold ev bolda ku min rakiriye ne rast e divê em rast bikin wê. Oh my god. Bele evan ha. Yek du. Ji ber ku çar bold li ber kê jî hene. Zanî yek du sê çar. Bele. Em vê radikin ji ber ku karê me pê nema. Em na vegerin li vê derê. Bele eva nayên wiha. Mêzekin gelek xweş zarê. Airplay. Wata Airplay yani careke din gerek ev ev sîstemê ku na li ser verkê heye ev rûpela spî a çûk ji ber ku nerê tu Airplay lê dixî ji bo ku careke din li ser kar bikî. Belê evano. Ez bêhêvima Kurdê me wiha di vî di vî warî dîzên de xwe pêş bixin. Bi rastî gelek Kurdê me hene xwe bi vî warî de yanî di vî warî pêşketinê dîzên de yanî xwe pêş nexistin. Ez bêhêvî me êgo êgo li min guhdar dike êgo vîdeo dîbîne bêhêvî me êgo wekî dîzên kar dike çi cureyê dîzên bê. Bi hêvî me hûn jî parçe vîdeoyê xwe çêkin û daxin ser YouTube bi kurdî, bi kurmancî an bi soranî an bi zazakî. Ev ev baş nebû. Mêzeke. Ev hemî baş in bes ev baş nebû. Em ji nida bikin zanî. Şaşbûnek hebû. Ha. Hene baş bû. Belê hevala em gihiştin dawiya vîdeo. Ev nîşanegeh e, nîşanegeh. Bi kurdî bi ziravayê we bi çi bi çi zimanî tê gotin bi hêvî me ku hûn jî ji min re bêjin. Belê ev qediya ev ala Denîmark e, ev jî nîşanegeh e. Nîşaneke bi ala Denîmark hate çêkirin li ser program. Bi hêvî me ev vîdeo li gor li gor dilê we bê û bi xatirê we bîr mekin like û belê heval bîr mekin subscribe û tiştekî din jî piştî vê piştî vê projeyê dixwazim projeyeke din çêbikim. Proje Belê hevala proje ev e. Berkon ez piştî vê piştî vê vîdeoyê dixwazim vê proje çêbikim. Ev proje hinekî dirêj bike. Lê li benda vê projeyê bin. Spas dikim hûn her di nav xêr û xweşiyê de bin.